Rêz û silav guhdar û temaşevanên Bûyer FM hevpeyvîna me wekî me da diyar kirin derbarê nirx û buhayên mazotê li herêmê em ê biaxivin li gel mêvanê me ku dûya telefonê re dê li gel me be birêz Ebdselam Ebas endamê rêveberiya sûtemeniyê li herêma Cizîrê ku niha di riya WhatsAppê re li gel min e roj baş. Roj baş mamosta dengê zêde ne safî ye. Deng niha çawa yî baş e? Nî kîlo gumgum jê de kerem ke. Em ji nirxê û buhayê mazotê dest pê bikin. Zêdebûna 10 lêreyan ku hatiye ser biryara ku derketibû em behsa wê bikin. Ev zêdekirin sedemên wê çi ne? Heger hûn ji me re bidin diyarkirin. Ev zêdebûna bûyî li gorî tamîma dozdehê Taban ji bo amûla gaziyata ji bo amûla muhetata ye. Taban em tev dizanin amûla xwediyê gaziyata gazindekî wan zêde hebû û weke me dît piştî nîqaşekî xwe dibêje dirêj demekî dirêj e jî ev mesele li erdê dihate nîqaşkirin. Ber xwediyê gaziyata hiceta xwe dikirin û tiştek ji wan re weke dibêje amûla qizinca wan e di meseltê keda wan de nîne. Ji ber vê yekê tecawuzat jî di bin wî navî de gelekî dihatine kirin. Ev deh wereqê ku hatî zêdekirin, yanî serê fiyatê deh wereq hatine zêdekirin ne ji bo amûlata gaziyata ye, ema nisbetî esarê mazotê ti guhertinên dî tê de çênebûne û sarê vêna wek gotî sabit in. Li gorî vêna jî ser wî esasê jî me jî wek taahhuda bi xwediyê hemû muhetata de jî taban bi rengê komcivîna jî bajar bajar jî hate çêkirin bi rengê Taahhudekî resmî jî ji ber tecawuzekî çêbibe yan jî tehrîbek çêbibe yan jî telaub bi madê were taban hedef û xeyat jê yanî ev made ku di destê me de li civakê were belakirin xwedî muhetata jî nema tecawuzê pê bikin ser wî esas jî me taahhud baş çêkirina û wê cizayê biha jî di merhela pêş de gava tecawuz were kirin berê hiceta wana jî weke dibêje di edî emûleta wa de bû ew jî tedîl kete tê de serrast bû. Mesela ji bo emleta gaziyata bû yanî nuqta esasî ev bû yanî. Aha, yanî li ser daxwaziya xwediyên benzînxaneyan ev zêdekirin pêk hatiye. Nirx û buhayên mazotê yê nû çi ne? Hatine guhertin deh lêre hatiye ser yan çawa ye tu ji me re diyar bike. Tiştek guhertin tê de çê nebûye feqet ev deh wereqê emûla gaziyata deme ku meselen fêya me ya 75 wereqa bû 85 meselen fêya me ya sînayî 100 wereqa bû bû 110 yani ew deh wereqa serê fiyê yani li gorî esarê rêvebiriyê deh wereqê gaziyata ne feqet tiştekî guhertin tê çê nebûye. Em behsa mijara çavdêriyê bikin. Hatiye diyarkirin ku wê kamêre werin danîn. Heger hûn ji me re behsa vê mijarê bikin, komîteyên pispor di vî alî de hebin wê kar bikin. Mekanîzmeya vê yekê çi ye hûn bi me re parve bikin? Pirs gelekî deng zêde nawe bes li gorî fêm kirî meseleyê çavdêriyê bû. Belê, em behsa çavdêriyê bikin we gotibûn em ê kamêreyan deynin heger hûn behsa wê ji me re bikin. Temam. Ew di hundir wê tamîmê de ji bo siwarkirina kemîraya, ji bo ew ê muraqebê ji hemû aliyê gaziyetê gaziyê ve, muhatê ve. Taban ême komîtê me di wî alî de hene û ji bo vêna jî weke demeke zemenî hefteyeke me ji bo xwediyê gaziyetê eyar kiriye, ji bo kêmeyiyê wayê di gaziyete de hebin pêk bênin. Piştî vê hefteyê jî wek awekê hemlekê gazî gazî em ê derkevin wek keşfata û zatin hatiye tewdîhkirin jî ji ware jî yanî hemû cîhatê me yê pêmanî ne bes derdê mehruqata de jî şerîkaya Cezîrê bê yanî Sedkop bê Tomîn bê yanî çi cîhatê me yê manî bin derkevin ser kî mihetê kî me yekê du mihetê de hebê Tecîda wê, tewdîha wê, kemiya tê ku jê re hatî, xercandina vê kemiyê, xelel di ku de hebe li gorî wêna me destpêkê de jî min got, li gorî wêna me cezayê giran bistênin yanî ji ber ji piştî tadîlkirina emûla wan ve jî divê tensîq mubaşer rengekî zindî bi li komîteyê sûtemenî li her bajarî de hebin yanî litrek mazot jî newê xercandin bê weke dibêjê bi rengekî resmî fermî bê. Ji bo îhtiyacatê civakê jî qedrî îmkan dikarin bigihîne de. Ên komîteyên we yê sotemeniyê wê li benzînxaneyan bigerin bi rengekî rojane bi ew gerên wan yan heftane yan çawa yê? Bi rojana, bi rojana bi rengekî wê bajar bajar mihata mihata jî bişopênin û li weke dibêjê Cedawilê wana hemû muracaa bikin û xezanatê wana û kemiyatê ji wan re hatî û kemiyatê hatî jî xercandin. Yanî wê weke dibêjê mutabeakê deqîq serê 100% hebe yanî. Em behsa belavkirina mazotê bikin bo hemwelatiyan gelo bi dawî bûye yan na? Ji bo mazota zistanê ya malaya germkirinê na bi dawî nebûa. Bi dawî nebûa lê berdewam a. Taban ew ne jî hinekî belkî me wek Cezîrê hinekî dereng ket belakirina xwe de ji ber ku demek hinekî de zexteke aliyê çandiniyê de zêde hebû û ji ber vê yekê jî me mecbûr weke dibêjê cemê zîraî jî dam dikir ji ber vê yekê hinekî dereng ket. Ema em dikarin bêjin me te yanî 16 heyda hefta me dest belakirina madeyê kiriye. Madê lê giraniya xwe jî me ji destpêka hêva heştê ve piçikekî giranî dayiye ya. Dema ez karim bêbêjim heta yanî heta niha vê kêliyekê teqrîben di hidûdê 100,000 malbat de gihaye hesata xwe ji ji madê û mesela yanî emelî emelî berdewam e tê berdewam bikin yanî nêzî 46 milyon lître heta vê kêliyekê ji bo mala hatiye belaykirin û nêzîkbûnê weke dibêje 100,000 aîle Hatiyen hemiya xwe ya ser esasî taban ser esa her du defa bûn li gorî sîstemê taban her du defa jî bi hev re bela dikin 440 lître 440 lîtrî em ser esasî 440 lîtrî di nêzîkî 100,000 malbatî de li herêma Cizîrê vê kedî herêma Cezîrê de gihaya hesetê xwe taban gelek bajarê me jî çend bajar jî hene yan dikarim te re bêjim me bi dawî kirine. Belkî weke dibêjî çawa yanî ew îdafat, muteferîqatê ku mayî gelek malbat hebûn bi taqetê xwe nestandibûn, mihacir bûn vegeran yan jî malê ku nû hatiye avakirin belkî hinê deverna dewlo kêm kêm mana. Yanî girbayî bi dawî bûye, sê gir bi dawî sê gir bi dawî bûye, çelaqe bi dawî bûye, koçera bi dawî bûye. Yanî bajar bajar jî hin hin bi hin weke dibêjin pê de dimeşin. Li gor îmkaniyat û derfetê destê me de em bela dikin. Baş e malbatên ku mazot bi dest nexistin ya hîn nestandine em behsa wan bikin wê bi buhayên berê bi nirxên berên bên firotin mazot yan li ser nirxê nû? Ji roja tamîn derketî de kete pratîkê de yanî ji dihê hêga diha ve bi Ew di horeqa bihayê nû tê girtin, mazot tê belakirin. Me got ew tamîn ji bo xwediyê hemû gazeta bû. Yanî 75 wereqa me bû 85 wereqa. Bi bihayê nû tê belakirin. Di tarîxa dîroka derketina tamînê de bihayê nû tê belakirin. Bi giştî îsal we got çiqas e lître mazot li herêma Cizîrê hatiye belavkirin eger hûn bibêjin? Heta vê kêlîkê şolê wê 46 milyon litre hatiye belakirin heta vê kêlîkê. Bes hê ji bo Cezîrê kemîkê zêde dibe yanî. Hîn jî berdewam e ji xwe belavkirin. Wê gê 150 milyon litre teqrîben 150 160 mumkin bigê 170 jî berê va îdafatê ku malê nû dibin jî mumkin bigê 170 milyon litre jî. Wê bira 20 sal. Gelek spas birêz Ebdselam Ebas, endamê Rêveberiya Sotemeniyê li Herêma Cizîrê, di dawiyê de dixwazin çi bibêjin? Spas ji bo we jî ji bo hemû guhdarvanan jî. Bimîne di xêr û xweşiyê de guhdar û şopînerên me em hevpeyvîna xwe bi dawî bikin piştî vê navberê li Kurd nûçeyên bi zimanê erebî li gel Şêrîn Sîto guhdar dikin.